أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. خوشک و براین هێژا، سلاڤێ خودێ لوا ون بخێر و خوەشی هاتن دەرسەکی نوو ji van dersên eqîda îmanê ya Seydayê Ehmedê Xanî. Eger li bîra we bê dersa çû de Seydayê Ehmedê Xanî behsa mewdûê sehabiya kir. Demê got Seyda ji me re got, bibêjim te fedla sehabê Resûl bi can bike behwer bi dil ke qebûl. Ev behweriya hane fedla sehabiyên Pêxember aleyhi selatu wesselam derbasî meselên eqîdê bûwe, netîca wan pirsgirêkên ku destpêka jiyana musulmana de piştî wefata Pêxember û cîlê sehabiya re derbas bû. Yan jî bi taybet mirov dikare bênê ziman piştî wan fitna got nabeyna Hezretê Îmamê Elî û Muawiye de çêbû û musulman bûne beş beş, di wir de hin kes, hin cemaet derketin got ta'n di sehabiyên Pêxember de aleyhi selatu wesselam de kirin. Ah, bi wê yekê, bi wê münasebetê ulemai ehlê sünnet û cemaetê mesela fedla sehabiyên Pêxember aleyhi selatu wesselam derbas kirine pirtûkê eqîdê. Ve illa ev babeta hane ne babetekî ji eqîdê ye, lê ji ber ku bû wekî nîşanek, bû wekî sembolek, bû wekî îşaretek ku musulman û nemusulman yan jî sunnî û şiî û mezahibên dî ji hevdû cuda bibin, ew îşaret û ew sembol û ew elamet hezkirina sehabiyê Pêxember bû aleyhi selatu wesselam. Di vir de jî mezhebê ehlê sünnet û cemaet fedla sehabiyên Pêxember aleyhi selatu wesselam li ser ummetê dibînin, netîca hedîsekî Pêxember aleyhi selatu wesselam ku hedîsekî sehîh e, Ebû Seîdê Xudrî riwayet dike ji Pêxember aleyhi selatu wesselam demê ku ji me re dibêje la tesubbu ashabî, xebera nekne ashabê min, dev neavêjne ashabê min. Felew enne ehedekum enfeqa misle Uhudin zehebe, eger yek ji we bi qayî çiyayê Uhudê sadaqa û xêrata bike, ma belege mudde ehedihim wela nisfeyhî, nagihê wî thewab û wê xêra. Kulmek ji kulmê xêrên sehabî ye û ne nîvekî jî. Ha a ji vir fedla sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam jî dîtine. Lê di vir de ez dixwazim îşaretekê bikim. Welew Seydayê Ehmedê Xanî îşaret nekiriye yan jî welew Seydayê Ehmedê Xanî îşaret dike bal fedlê sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam bi giştî. Lê di vir de gerek mirov îşaret bike eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam ne hemû di yek mertebê de ne. Fe wextê ku em dibêjin eshabê Pêxember eleyhî selatû weselam fedla we fedlê yekem e di ummeta Pêxember de eleyhî selatû weselam meqsed pê cinsê sehabîya ye ne efradê sehabîya ye. Yanî sehabî cinsek e. Wek ku dibêje cinsê zilam e, cinsê jina. Sehabî jî cemaetek in. Fe cinsê sehabî ye fedîltir e, fedla wêna li ser hemû ummeta Pêxember eleyhî selatû weselam. Lê efradên sehabî ye ne di wê mertebê de ne, ne hemû di nefsa fedlî de ne. Ji ber ku eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam hên hene ê ku Xudanê fedlê mezin in, û ên hene ê ku ne Xudan fedl in jî, ê ku Xudanê agirê cehnemê ne, ji ber ku ji bîr nekin ku eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam çawa ku kesên mutteqî nav wa de hebûn weke Hezretê Ebû Bekir, wek Hezretê Umer, wek Hezretê Îmamê Elî, wek Hezretê Usman, wek Hezretê Ebû Ubeydey Amir ibn el-Cerrah di eynî weqt de Hin kes hebûn leqeba sehabîya li wa tê kirin ji ber ku eger li bîra we bê di dersa çû de me terîfa sehabî kir ê sehabî kî ye? Fe me da xuya kirin ew ê sehabî ew e ew ê ku pêxember eleyhî selatû weselam di jiyana xwe de pê re îctîma bûye pê îman aniye li ser wê îmanê jî wefat kiriye. Dibê ku gelek ji wana munafiq bûn ji ber ku ew ê munafiq îmana xwe zahir dikirin lê yanî nîfaqa wa kufra wa di dilê wa de bû ji me re nehatibû xuyakirin. Yan jî hin sehabiyên pêxember eleyhî selatû weselam hene ê ku cerîme kirine yanî ji bîr nekin ê ku yekem car heddê xemrê Ku li ser wîna tetbîq bûye, sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam ê ku yekem car heddê diziyê li ser wîna tetbîq bûye, sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam ê ku yekem car heddê zinayê li ser wîna tetbîq bûye, sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam ê ku kuştin kiriye, sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam ê ku sehabîkî xudan qîmet kuştiye, ew jî sehabî bû. Yanî fedvir de mirov bidê naskirin ku cinsê sehabî ye xudanê wê fedlî ne, cinsê sehabî ye fedlê herî mezin ji ser ummeta pêxember eleyhî selatû weselam piştî pêxember in, lê efradê yanî şexsiyatên sehabî ye hemî ne di yek mîzanê de ne, hemî ne di yek pîvanê de ne. Û evna jî heta ayeteke Qur'ana pîroz Ji me re didê diyarkirin ku çawa eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam hemi ne di yek menzîlê de ne, hemi ne di yek derecê de ne. Çawa ayeta Qur'ana pîroz ji me re dibêjê, La yestewî minkum, nabine weke hev ji we, minkum yanî ji sehabî ye, la yestewî minkum, nabine weke hev ji we yanî ji sehabî ye, Men enfeqe min qeblil fethî we qatele ulaîke a'zemu dereceten nabine weke hev ji we ew kesê ku malê xwe dane bi qurbanî û cîhada di heqê Xwedê Teala de jî kirine berî fetha Mekkehê berî ku emeliya fethê çêbê ev qîmetê wana meztir e ev ne a'zemu dereceten ji kî من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى نابنە هەڤ وەکە هەڤ مەرتەبا وان کەسێ بەری فەتحێ گۆ قوربانی کرنە بمالێ خوە قوربانی کرنە بجانێ خوە فی سبیل اللە نەوەکە وان کەسێن گۆ قوربانی کرنە یان ژی ئیمان ئانینە پێخەمبەر علیه الصلاة والسلام ئەو ژی مەرتەبا سەحابیا ژوارەیە ئەو کەسێن گۆ پشتی فەتحێ یان ژی ژبیر نەکن ئەو سەحابیەی گۆ هیجرەت کرد بە پێخەمبەر رە علیه الصلوة والسلام نابێ وەکە وی سەحابیەی گۆ ئیمان بە پێخەمبەر علیه الصلوة والسلام ئانی لێ هیجرەت نەکرد و لە مەکە موکەڕەم ما. ئا دڤر. vir de jî Seydayê Ehmedê Xanî ji me re vêce di beytên ku werê de îşaret dike ku çawa mezhebê Ehl-i Sunne wel Cema'a tefdîla sehabiya dikin nav hev de lê îşaret dike bal xulefayê raşidîn bi tertîba wan e ku evna fediltirînê ummeta pêxember in eleyhi selatu weselam. Evna eqîde ehlê sunnet û cemaetê ye, yanî welew mirov dikare bêje vê tefadula hane ne ji eqîdê ye, lê wekî ku min îşaret kir netîce wan xusûmê sehabiyên pêxember eleyhi selatu weselam fe ulemayê eqîdê ev mesela hana îşaret kirin di pirtûkê xwe yê eqîdê de. Ji bo vê yekê jî Seydayê Ehmedê Xanî ji me re dibêje, Ebû Bekirê Sidîq yarê şefîq, ew e sanîye sneynî di xarê refîq. Ji ewil de fedle ser Amed ew e, kerîm e û sahib keramet ew e. Ebû Bekirê Sidîq yarê şefîq. Ebû Bekirê Sidîq navê xwe Ebdullah kurê Uthman. Ebdullah navê Ebû Bekir e, Uthman navê bavî wî ye ku tê naskirin Ebî Quhafe. Hezretê Ebû Bekir bi kalikê hefta bi pêxember re eleyhi selatu weselam îctîma dibe. Yanî silsile em bêjin malbatî ya eşîrane ya pêxember eleyhi selatu weselam û ya Ebû Bekir di kalikê pêxember Murre bnu Ke'b kalikê pêxember ê hefta ye digihine hevdu. Ebû Bekir navê xwe Ebdullah e, Uthman bavî wî ye wek ku min îşaret kir, navê xwe kunya wî ne, leqeba wî ne Ebû Quhafe ye. Ebû Bekirê Sidîq berî Pêxember eleyhî selatu weselam wîladet bûwe, hatiye dinyayê bi du sal û deh heyve. Pêxember eleyhî selatu weselam wesfa sidîqbûnê daye wî na. Yanî wextê ku em dibêjin Ebû Bekirê Sidîq navê xwe Ebdullah kurê Uthman e. Ev sidîq ji ku dê hatiye? Ev sidîqbûna hana Pêxember eleyhî selatu weselam li hevalê xwe kiriye Ebû Bekirê Sidîq. Ew ji rîwayeta sehîh e ku Îmamê Muslim rîwayet dike ji xadimê Pêxember eleyhî selatu weselam Enes kurê Malik. Dibê Pêxember eleyhî selatu weselam rojekê ew Ebû Bekir û Umer û Uthman çûne li ser çiyayê Uhudê. Dibê çiyayê Uhudê di bin wa de hejiyaye. Fe Pêxember eleyhî selatu weselam hînganê gotiye, Uthbut Uhud fe innema aleyke nebiyyun we siddîqun we şehîdan, Bisekine çiyayê Uhudê, li ser te pêxemberek heye, siddîqek heye û du şehîd hene. Pêxemberek heye ku pêxemberê me Muhammed eleyhî selatu we selam, siddîqek heye ku Hezretê Ebû Bekir e û şehîd du şehîd bi we re ne ku Hezretê Umer û Uthman in. Ebû Bekirê Siddîq yarê Şefîq, meqsed pê jê ew e pêxember, Şefîq pêxember e eleyhî selatû weselam, yanî Ebû Bekirê Siddîq hevalê Şefîq, Şefîq meqsed pê xudanê dilê rehîm, xudanê dilê bi şefeqat got pêxemberê me ye eleyhî selatû weselam, got xudanê rehmetekê bû li ser ummeta xwe, çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Bilmu'minîne raûfun rehîm, Pêxemberê me eleyhî selatû weselam şefîq e, yarê şefîq, fe Pêxember eleyhî selatû weselam ew e ê şefîq, Xudanê dilê bi rehmet, Xudanê dilê bi şefeqet li ser ummeta xwe. Yar yanî heval, ji ber ku ev jî Yanî hatiye ku çawa di hedîsên sehîh de hezkirina Pêxember eleyhî selatu weselam ji Hezretê Ebû Bekir re. Di hedîsa sehîh de ku Îmamê Buxarî û Muslim rîwayet dikin ji Emr kurê As. Di şerekî de hatibû Piştî ku di wî şerî vegeraye bi ser ketiye, hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam. Xwestiye ku darê sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam xwe qurre bike piştî ku di wî şerî de bi ser ketiye, cihê xwe, mekanê xwe, qîmetê xwe di cem Pêxember eleyhî selatû weselam di nav sehabiya de bide naskirin. Feş Pêxember eleyhî selatû weselam sual dike, Ya Resûlellah, men ehebbun nasi îleyk? Ya Resûlê Xwedê, kî ye yanî ê got jê hez dike bêhtir? Fe Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye Aîşe. Fe gotiye ya Resûlallah ez ne ji pîreka sual dikim, ez ji zilama sual dikim. Gotiye Ebûha. Hezretê Ebû Bekir yekem kes bû ku Pêxember eleyhî selatû weselam îşaret kiriye ku Pêxember eleyhî selatû weselam jê hez dikê. Ebû Bekirê Sidîq yarê Şefîq ew e Thaniye Thneyni di xarê Refîq. Yanî çawa ku Xwedê Teala kerameta hezkirinê ku da Hezretê Ebû Bekir ku Pêxember eleyhî selatû weselam jê hez dikir bêhtirîn ji eshabê xwe hemike, di eynê weqt de jî Xwedê Teala kerametek, fedlek, qîmetek jî da Hezretê Ebû Bekir ku bû hevalê Pêxember eleyhî selatû weselam di şeva hîcreta wî de di wê şikefta ku Pêxember eleyhî selatû weselam xwe tê de parastibû. Ha ev e ya ku Seydayê Ehmedê Xanî îşaret dike, ew wesanî yesneynî di xarê Refîq îşaret dike bal ayeta Qur'ana pîroz demê ku dibêje Thani yesneynî iz huma fil xar Thani yesneynî iz huma fil xar ku Pêxember eleyhî selatû weselam û Hezretê Ebû Bekir e ku Xwedê Teala ew qîmet, ew mekanet da Hezretê Ebû Bekir ku heval û refîqê Pêxemberê me bû eleyhî selatû weselam di şeva hicreta wî de û di wê şikeftê de bi Pêxember re eleyhî selatû weselam re xwe veşartibû û fedl û pesindanê Hezretê Ebû Bekir û bê çi dikir ji bo xatirê parastina Pêxember eleyhî selatû weselam di pirtûkê sîretê de gelekî ev mesela hana bi yanî şirove kiriye. Ji ewil de di fedlê ser Amed ew e, di ewil de jî destpêkê de li ser hemû alemê piştî Pêxember eleyhî selatû weselam fedlê Hezretê Ebû Bekir ew e, kerîm e û sahib keramet ew e. Ebû Bekirê Sidîq Ji bilî ku mirovekî merd bû, kerîm bû, xudanxêrekî mezin bû, di eynê weqt de jî xudanê sahib keramet jî ew bû, xudanê fedlekî bû, xudanê qîmetekî bû. Çawa ku meselen hedîsekî Îmamê Ebû Dawûd rîwayet dike ji Hezretî Umer kurê Xetab, dibê rojekê Pêxember eleyhî selatû weselam emrê me kiriye ku em sedeqê bikin. Fedibê ez hatim Min nîvê malê xwe beş kiriye, min nîvek ji xwe re hiştiye û min nîvek anî cem Pêxember eleyhî selatû weselam min kiriye sedeqa ji bo Xwedê Teala. Di piştî qederekî di nefsa xwe de jî got dibê min gotiye ino îro kes weke min nîne, îro kes zora min nabê, îro di qîmet û fedl de ez im, va min nîvê malê xwe aniye. Di piştî qederekî Hezretê Ebû Bekirê Sidîq hatiye malê xwe tev aniye ji ber wê yekê Seyda ji me re îşaret kir got Kerîm e. Kerîm e ji ber ku malê xwe aniye li cem Pêxember eleyhî selatû weselam. Pêxember eleyhî selatû weselam ji Hezretê Umer sual dike dibe ya Umer te çi ji zarokê xwe re hiştiye? Dibe ya Resûlê Xwedê min weke wana hiştiye yanî nîvê malê min aniye min nîvî jî zarokê xwe re hiştiye. Berê xwe dê Hezretê Ebû Bekir, dibê ya Ebû Bekir û te çi ji zarokê xwe re hiştiye? Gotiye ya Resûlê Xwedê min Xwedê ji wa re hiştiye. Fe ev e îşarete ku Seydayê Ehmedê Xanî ji me re îşaret dike kerîm e. Ev e kerema Hezretê Ebû Bekir. Û sahib keramet ew e yanî Xudanê qîmet, Xudanê fedl jî dîsa Hezretê Ebû Bekir bû. Çawa ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dikin, di mizgefta Pêxember de eleyhî selatû weselam gelek dergeh hebûn, yanî her sehabîk ji xwe re ji mala xwe ve dergehek çêkiribû dihate mizgeftê. Ji ber ku sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam malê xwe li derdora camî û mizgefta Pêxember ava kiribûn. Fe her yek ji wana ji mala xwe ve dergehek çêkiribû. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam rojekê derbas bûye mizgeftê û emir kiriye gotiye, La yebqeyenne fil mescidî xewxetun îlla suddet îlla xewxetu Ebî Bekir, Dergehek nabê bimênê gotê mizgeftê îlle bê daran îlle dergehê Hezretê Ebû Bekir. Fe di vir de tê xuyakirin ku sahib keramet jî ew e ku çawa Pêxember eleyhî selatû weselam dergehê cemî'ê sehabîya ê ku ji malê xwe ve vekiribûn ku dihatine mizgeftê dara ma eda dergehê Hezretê Ebû Bekir. Seydayê Ehmedê Xanî berdewam dike, dibê li pey wî bi heq Umerê dînpana yanî piştî Hezretê Ebû Bekirê Sidîq piştî wî ne Umer kurê Xettab tê Ê Xudanê dînpena Xudanê ê go dîn diparast bi fetha didû wî ne xwendekar û şah. Evna meqseda yanî Seydayê Ehmedê Xanî pê ew e Hezretê Umer kurê Xettab e ku Hezretê Umer jî ew jî li gel Pêxember eleyhi selatu weselam bi kalkê wî ne Ke'b ibn Lu'ey de digihine hevdû yanî neseba we digihê hevdû bi Pêxember re eleyhi selatu weselam. Hezretê Ebû Bekir, efwen Hezretê Umer kurê Xettab piştî Pêxember eleyhi selatu weselam çêbûwe bi 13 sala. Bi 13 sala Hezretê Umer ji Pêxember eleyhi selatu weselam biçûktir e. Zar û wînay gelekî meşhûr hene ji mezinê sehabiyan e wekî Ebdullah kurê Umer kurê Xettab yek ji wan eimmê sehabiya ye, Hefsa keça Umer ku pîreka Pêxember eleyhi selatu weselam ji xwe em ji bîr nekin hûn dizanin ku Hezretê Ebû Bekir jî keça wîna Aîşe pîreka Pêxember bû eleyhi selatu weselam û niha jî em behsa Hezretê Umer dikin ku Hefsa jî yanî ew jî yanî pîreka Pêxember bû eleyhi selatu weselam. Hezretê Umer kurê Xettab xelîfê di duwaye ê Pêxember eleyhi selatu weselam piştî Hezretê Ebû Bekir hatiye û yekemîn xelîfeyê Pêxember eleyhi selatu weselam ê ku leqeba Emîrul Mu'mînîn li xwe kiriye. Yanî berî wêna leqeba Emîrul Mu'mînîn nebû. Xelkê jê re ji Hezretê Ebû Bekirê Sidîq re digot, digo, Ya xelîfete Resûlîllah, yanî ya xelîfê Pêxember eleyhî selatu weselam. Di destpêka xîlafeta Hezretê Umer kurê Xettab de jî xelkê jê re digot, Ya xelîfete, xelîfete Resûlîllah, yanî ya xelîfê, xelîfê Resûlê Xwedê, yanî xelîfê Ebû Bekir meqsed jê ew e. Heta ku sehabîn carekê derbas bûne, silav lê kirine, gotine, Esselamu ala emîril mu'minîn. Hezretê Umer maye ecême ye, çi gotine, lefzekî nû hate gotin, goya Emîril Mu'minîn, em mu'min in û tu emîrê me yî, fe ente emîru el mu'minîn. Fe evna ye ya go yanî Hezretê Umer Xwedê Teala ew qîmet dayê de ku Seydayê Ehmedê Xanî îşaret kir, dîn pana yanî ew kesê ku dîn muhafezet kir, dîn diparast, çawa ku Pêxember jî eleyhî selatu weselam jî dibêjê, Înnellaha Ce'ale l-heqqa 'ala lisani Umera we qelbih, Xwedê Teala yanî rastî û heq li ser zimanê Umer û dilê wî re derbas kiriye. Xîlafet kemer bo û mecala wî best, ev xîlafeta ku piştî Pêxember eleyhi selatu weselam yanî ew bûya ku li derdora wî weke kemereke li derdora Bejna Hezretê Umer hate girêdan, ew jî îşareteke bal hedîsekî Pêxember eleyhî selatu weselam, demê ku Pêxember eleyhî selatu weselam dibêjê, rîwayeta Îmamê Ehmed e, demê ku Pêxember eleyhî selatu weselam ji me re dibêjê, Înnî la edrî ma qederu beqaî fîkum feqtedû billezeyni min be'dî we eşara îla Ebî Bekrin we Umer. Di Pêxember eleyhî selatu weselam gotiye, Ez nizanim ka çi miqdarî ku ez di we de bimênim, nav we de bimênim, lê eger ez çûm bidine dû van her kesên ku pişt min ve bimênin, îşaret jî kiriye bal Hezretê Ebû Bekir û bal Hezretê Umer. Hezretê Umer jî xîlafeta wî ne ku Hezretê Ebû Bekir ew te'yîn kiriye û qerarek derxistiye, mersûmek derxistiye ku xelîfe ê musulman e piştî wî re Hezretê Umer bê. Ji hukmê wî pişta muxalif şikest. Ev hukmê Hezretê Umer, ev xîlafeta ku dikir ku xelîfê xelîfê pêxember bû eleyhî selatu weselam, ev xîlafeta hana pişta muxalif şikest netîca edaleta Hezretê Umer bû. Ji edaleta wî ne wekî nimûne Kurê Hezretê Umer navê xwe Ebdurrehman îbnû Umer îbnûl-Xettab birayê Ebdullah e. Yekî ku demekê li Misrê bû, emîrê Misrê yan jî waliyê Misrê jî Emr îbnûl-As bû. Ebdurrehman carekê yanî gunhê Iraqê kiriye yanî meşrûb vexwariye. Hezretê Umer pê nizanê di vê mesela ha de, bê taliyê xeber gihayê de Emr ibnul As wextê ku hatine hed lê bikin ew birine odekê, ew birine xênîkî û 80 dar lê dane yanî ji bo xelk nebînin. Piştî ku Umer kurê Xettab pê hisaye gelekî aciz bûye û bakiriye Ebdurrehman û bakiriye Emr ibnul As û careke dî darî milet hemikî jî ew uqûbeta hana careke dî tikrar kiriye. Di pirtûkekê de navê xwe Kenzul Ummal îşaret dikin ew jî ku kurê Emr ibnul As ku carekê ew û yekî xiristiyan yanî pêşberkê de dikirin bi hespa. Ê xiristiyan zora kurê emîr bûwe, fe kurê emîr aciz bûwe, şeqek lê daye gotiye, Tu zora min dibê û ez kurê mezina me. Fe piştî şîkayet gihaye Hezretê Umer kurê Xettab, Hezretê Umer kurê Xettab uqûbe dayê de û gotiye ê ê xiristiyan gora be tola xwe jê rake û gotiye bavî wî ne, Meta sta'bedtumun nas weqed weledethum ummehatuhum ehrara. Ev na îşaret dike Bal wê edaleta Hezretê Umer go çawa pişta ê muxalif şikest demê go bi vê edaleta ha dikir. Li pey wî Osman bi heq hekîm, di ilmê elîm û di hilmê helîm. Piştî Hezretê Umer kurê Xettab xel yanî di fedlê de. Teyb ev tertîba ha jî yanî teyb Seyda îşaret dike piştî beyta di duwa de jî ji kerrarê efdeltir e bêgoman ev e îtîqada me di derheqê wan. Yanî ev xîlafeke jî yanî heta ne cemî'ê ehlê sunnet û cemaetê muttefiq in di wê tefadula di nabeyna Hezretê Usman û Hezretê Îmamê Elî de yanî. Ji ber ku Îmamê Elî zatekî gelekî mezin e. Yanî ehlê sunnet û cemaetê muttefiq in ku Hezretê Ebû Bekr û Umer ê efdeltirê sehabiyan e, lê piştî Umer cihê xîlafê ye, ne hemû ehlê sunnet û cemaetê di vê tertîbê dibêjin, lê Seydayê Ehmedê Xanî tertîba xwe dibêjê ku Hezretê Usman di fedlê de ê yeke ê siyemîn e, Usman kurê Efan jî Ew jî bi Pêxember re eleyhi selatû weselam re yanî digihê hevdû di neseba wîna di û neseba wîna ji Umer û Ebû Bekir jî nêzîktir e. Yanî ê herî nêzîktirin ji xwe Seyîdna Îmamê Elî ye yanî ku Kuramê Pêxember eleyhi selatû weselam ê heq e. Lê Hezretê Usman ew jî yek ji wan kes e yên ku ji eşîra wa ye û di malbatî de jî Bi çend bavika digihine hevdu. Hezretê Usman yek ji wan kesên ku ew yanî yek ji wan kesê yekemîn e ku îman aniye bi Pêxember eleyhî selatû weselam ku ser destê Hezretê Ebû Bekirê Sidîq îman aniye. Hezretê Ebû Usmanê kurê Efan zavayê Pêxember bû eleyhî selatû weselam. Di keçê Pêxember eleyhî selatû weselam cem wî bûn û ji ber wê yekê jî leqeba wîna Zunnûreyn Xudanê her du ronahî ye ku keça Pêxember eleyhî selatû weselam destpêkê de Ruqeyya pîreka wî bû, bi Ruqeyya re Hezretê Usman çûwe hicreta Hebeşê cara yekem û cara diduwa jî çûwe hicreta Hebeşê û cara sisiya hatine cem Pêxember hicreta Medînê. Piştî şerê Bedrê Ruqeyye wefat kiriye, Pêxember eleyhî selatû weselam Keça xwe yî duwem Ummu Kelthûm ew jî daye Hezretî Usman. Ev Usmanê ku em behsa wî dikin ku helîm bû, îmamekî gelekî mezin bû di ilmê de û îmamekî gelekî mezin bû di hilmê de, di ilmê de elîm û di hilmê de helîm. Wekî ku min îşaret kir jî yayî niha Seydayê Ehmedê Xanî dibêjê ji kerrarê efdeltir e bêgoman ev e yanî mezhebê Îmamê Şafiî ye û Îbnû Selahê kurê Selahê Şehrezûrî ew jî yek ji wan ulemaê me yî gelekî mezin e yanî muessisê dikarê bêjê ilmê mustelehê hedîthê ye ev mezhebê wa ye ku didine xuyakirin ku Hezretê Usman yanî efdeltir e ji Îmamê Elî û ev e mezhebê Îmamê Şafiî, lê mezhebê Îmamê Henefî Hezretê Îmamê Elî efdeltir dibînê ji Îmamê Usman. Lê ela kul hal ev tefadula di nabeyna sehabiyên Pêxember de eleyhî selatû weselam Hemi mezinê me ne, hemi sadatê me ne. Hezretê Îmamê Elî bêguman îmamekî gelekî mezin e, alimekî gelekî mezin e. Pêxember eleyhî selatû weselam qîmetî wî nas dikir. Pêxember eleyhî selatû weselam yanî jê re daye xuyakirin mekanet û menzîleta wî ne. Demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye, Ema terda minnî en tekûne bi menzîletî Harûne min Mûsa îlla ennehu la nebiyye min ba'dî. Ti nira qayîl nabê, matrazî nabê menzîla te ta ji me wekê menzîla Harûn ji Mûsa bê. Got Mûsa û Harûn birayê hev bûn û Harûn xelîfê Hezretê Mûsa bû. Îlla ennehu la nebiyye ba'dî lê pêxemberatî piştî min nîne. Seydayê Ehmedê Xanî berdewam dike, Di pey wî Elî Sahibê Zulfiqar, siwarê Duduldur, şahê namîdar. Piştî Hezretê Usman kurê Efan, Hezretê Îmamê Elî tê ku Kuramê Pêxember eleyhî selatû weselam navê wî na destpêkê de wextê ku çêbûwe navê wî na Esed bû, şêr, lê bavê wî na ne li mal bû, dayika wî ev nav lê kiriye. Wextê ku bavê wî na hatiye navê wî na guhertiye, navê wî na Bûwe Elî. Elî jî kunya wî ne Ebûl Hesen e. Kunyeke wî dî jî heye ku jê re tê gotin Ebû Turab, bavê axê. Ev kunya ha jî Pêxember eleyhî selatû weselam lê kiriye. Demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam carekê çûwe lê pirsiye di mala wî de mêze kiriye ku ne li mal e. Diya me Fatîme jê re gotiye ji Pêxember re gotiye li camiyê ye. Pêxember eleyhî selatû weselam hatiye ku mêze kiriye ku Hezretê Îmamê Elî li camiyê Razayî ye li ser axê û toz û ax li ser milî wî ye, fe ax li ser wî na paqij kiriye û jê re gotiye, Qum eba turab, rabe bavê axê, fe ev na ew leqeba ku Pêxember eleyhî selatû weselam lê kiriye û zavayê Pêxember eleyhî selatû weselam diya me Fatîme pîreka wî bû. Hezretê Îmamê Elî jî yekem gêncê ku îman bi Pêxember re eleyhî selatû weselam aniye. Sebebê wê jî ew bû ku di mala Pêxember de jiyan dikir. Ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam Hezretê Îmamê Elî tekeful kiribû wî ew xwedî dikir. Yanî bavê wan Ebû Talib mirovekî feqîr bû. Rojekê Pêxember eleyhî selatû weselam û amê wî Ebbas bi hev re şêwirdarî kirine û gotine birayê me yan jî amê te ya Muhammed wez'î wî maddî ne wilqasî îmkanî wî na hene gerek em alîkariya wî bikin. Fe Hezretê Ebbas Cafer biriye cem xwe û ew xwedî kiriye û heta ku misilman bûwe û Pêxember eleyhî selatû weselam Îmamê Elî bi xwe re biriye û cem wî na xwedî bûwe û îman jî aniye. Sahibê Zulfiqar Zulfiqar seyfek e ji wan seyfên Pêxember eleyhî selatû weselam. Mirov dikarê bi fethê jî bêjê, mirov dikarê bi kesrê bêjê. Mirov dikarê bêjê seyfa Zulfeqar yan zî Zulfîqar. Her du têne gotin, her jû dirist in. Ev seyfê hana ê yekî muşrîkekî bû di xezwa Bedrê de, di şerê Bedrê de wekî xenîme giha Pêxember eleyhî selatû weselam. Pêxember eleyhî selatû weselam ji wî şûrî hez dikir û Pêxember her tim jî bi kar tanî heta roja fetha Mekkehê jî bi Pêxember re bû eleyhî selatû weselam. Sebebê ku jê re tê gotin Zulfiqar ji ber ku ev şûrê hana wekî dirana tê de hebûn. Ev diranê hana jê re tê gotin fiqar. Fejwiyekî ve jê re gotine Zulfiqar û Pêxember eleyhî selatû weselam hediye daye Îmamê Elî. Hinek muerrix îşaret dikin welew tê delîlekî sehîh li ser vêna nîne, dibê hesinê ku ev şûrê hana jê hatiye çêkirin, dibê hesinek bû Di wextê ku Ke'ba Muşerref ava kirin ehlê Mekkeyê ev hesinê hana li derdora Ke'bê dîtine yanî bi rengekî elesas muqeddes e lê ewna ti delîlê wêna nîne. Fe Îmamê Elî ye, xudanê Zulfiqar, siwarê di Duldul, şahê namîdar. Duldul navê qantirekê ye. Ew qantir jî ya Pêxember bû eleyhîsselatu weselam. Ev qantirê hana jî hediyek ji Pêxember re eleyhîsselatu weselam re mabû yanî hatibû û Pêxember eleyhîsselatu weselam jî hediye dabû Îmamê Elî fe Pêxember eleyhîsselatu weselam ew hediye hay bi qîmet şûrê wî ne û qantira Pêxember eleyhîsselatu weselam got navê wêna Duldul ewa ku bi nav û deng ewa ku her kes wêna nas dike yanî gihabû Îmamê Elî fe Îmamê Elî siwarê di Duldulê ye û xudanê şûrê Zulfiqar e ku her du jî hediyên pêxember in eleyhî esselatu wesselam. Tefewuq li ser ya ên û du wa heye, yanî Îmamê Elî tefewuqa wî ne. Tedî Seydayê Ehmedê Xanî îşaret kir got fedlê de Hezretê Ebû Bekir e, piştre Hezretê Umer e, piştre Hezretê Usman e û got Hezretê Usman bê goman ji Îmamê Elî efdeltir e. Demê ku gihavê ci Îmamê Elî dibêje dibê tefewuqa Îmamê Elî li ser ê mayî heye, Bên bi me'na birayê Resûlê me ye, bi sebebê ku tefewuqa wî ne li ser cemî'ê sehabiyên pêxember heye, yanî feqet va her sê sehabiya Îmamê Şêxê Ehmedê Xanî derdixê, Ebû Bekr û Umer û Usman jê derdixê, wekî dî fedlê Îmamê Elî li ser hemû sehabiyên pêxember eleyhisselatu wesselam dibînê, sebebê wê jî ew e ji ber ku birayê pêxemberê me ye. Hêvîdar im ku bi vî qederê hana me karîbû ku em vê mesela hana ya sehabîye em şirove bikin. Rehma Xwedê li sehabîyên Pêxember bê eleyhî selatû weselam. Wekî ku me îşaret kir bi cinsê sehabîye ew in ê ku dîn ji me re gihandine. Bê guman efrad ne sehabîyên Pêxember eleyhî selatû weselam hene ketine guneha de, ketine kêmasîya de, ketine xirabîya de. Ewna wed'ekî wayî başqe heye û bê guman ne efdeltir in yanî. Fe bi vî rengî me karîbû em şirove bikin. Piştî van beyta Seydayê Ehmedê Xanî derbasî mewdû'ê şefaetê dibe, lê mewdû'ê şefaetê jî em ê bihêlin înşeallah heta heftîkî dî û bimênin di emanetê Xwedê de. Wesselamu aleykum werehmetullahî.